Ji Radyo Rûdaw dem baş guhdarên hêja, temaşevanên me yên li ser Facebookê. Ez Emer Kalo xelekeke nû ji bernameyê Hello Kurdistan pêşkêş dikim. Ev xeleka me li ser jiyana Mîr Celadet Bedirxan e. Mîr Celadet Bedirxan kesayetiyeke naskirî ye û ne hewceyî ku mirov li ser deng bike, her kurdek wî dinase, nas dike. Mîvana me di vê bernameyê de wê li ser jiyana Mîr Celadet Bedirxan ku deng bike, Sînem Xan e. Keça Mîr Celadet Bedirxan, qîza wî mîvana me ye. Bi xêr hatî Sînem Xan, ser çavan, em kêfxweş bûn tu mîvana me yî. Gelek spas, ez jî gelek kêfa min hatiye, ez dibêm we bibînim. Tiştekî gelekî giring e bo min, çima ez herdem te televîzyon û radyoya Rûdawê ez guhê xwe dime wan. Belê. Gelekî baş e. Te em gelekî peywendiyê bi te re dikin Sînem Xan. Te aciz nabî ji ev peywendiyan herû te hûn bernamayan û peywendiyê bi te re bikin û bi taybetî Rûdaw. Na na bilakis ew kêfa min têt, kêfa min têt ku hûn dizanin ez hêj sax im û gelek tişt ez dizanim lazim e ez Bêjî. Parve bikim gel gel hemiya. Erê. Tu û bavê xwe rehmetî Mîr Celadet Bedirxan û ne milkê xwe ne, ne ê Bedirxaniyan tenê ne. Hûn milkê milet in, milet peywendiyê bi wan re dike û dixwaze bizanibe. Em dixwazin li ser jiyana Mîr Celadet Bedirxan re dest pê bikin. Pêvajoya te pê re tiştê herî kevn tê balê te, zaroktiya te de tu çend salan pê re jiyayî, çi tê bîra te, di bîrweriya te de maye? Wellahî mixabin yanî gelek kêm ez pê re jiyam. Çimku wextê emrê Xwedê kir emrê min 13 sal bû. Erê. Tiştê ku tê bîra min mesela evî ez dibirim dibistanê. Erê. Li Şamê em çûn ew dibêjinê Ebû Rimanê heta em bigehin dibistanê. Pirêve bo min behsa Cizîrê dikir, behsa Cizîra Botan, behsa Birca Belek û her ji me re digot wextê tu mezin bibî em ê pev re biçin wê rê. Vegerin. Biçin wê rê. Mixabinî ez bi tenê çûm ew emrê Xwedê kiribû. Erê. Rehma Xwedê lê be. Wekî te bavekî çawa bû Mîr Celadet Bedirxan? Ya rastî bavekî gelek gelek nazik bû. Ez bêjim gelek nazik bû. Heger em bêjin perwerda me bi destê rehmetî diya min bû. Yanî bavo karê wî hebû, odak wî hebû. Çênedibû em biçin nav oda wî. Wextê em ji dibistanê dihatin ji ber derî me silava wî dikir. Heger me dît destê xwe holê ser Rêha xwe daniye manayê wî tiştek heye aciz e. Yan heger wisa bi kenî me re diaxivt me zanî baş e. Tiştek xweş ji bîra min naçe. Wextê em dihatin ji dibistanê ji me re digot tu dizanî îro xwarina me çi ye? Yekser min dizanî birinc û fasûlye ye. Birinc û fasûlye. Ew gelek ez gelek hez ji fasûlye dikim ji wan naholê. Wayî mîr ji çi hez dikir tê balê te? Te ji birinc û fasûlye hez dikir di wê demê de. Wayî xwarinê. Ya rastî em em mezin bûn ku em hez her tişt bikin. Yanî nîne ev e xweş e û ev e nexweş e. Yanî gelek car ji me re digotin. Xelkên hene ew perçeyê nan hê ku hûn dixwin nagehe te destê wan. Ve ji bo naholê her tişt me dixwar. Me nedigot ev e em hejê dikin, ev e em hejê nakin, ev e em ê bavêjin. Tiştên holê cem me nebû yanî. Em tiştekî bavêjin an em tiştekî nexwin. Heta heker me xwar û nexweş e, em ê hinekî bixwin û dengê xwe bibirin. Erê. Baş e, te behsa acizî wî dikir, te digot demê ku aciz bi hinekî nerehet bû, ew bû, diyar bû lê û carine jî kêfxweş bû wisa bi heyecan pêşwazî li we dikir demê tu ji dibistanê vedigeriyayî. Kengî aciz dibû, kengî kêfxweş dibû? Yani tiştê bêhtir jî aciz dibû çi bûn? Ya rastî tiştê aciz dibû wextê xeberê nexweş bo wî dihatin behsa behsa Kurdistanê, behsa Kurda, çi çi felaket hatiye serê wan. Eve eve ye hingê wextê behsa vê tiştê yanî aciz dibû. Yanî wek evediyek tê bîra min wextê wextê ku were Mehabad. Hilweşî. Yanî heta nuha ez ber çavê xwe dibînim. Yanî nedigirî bes çavê wî tejî rondik bû. Yanî ev tiştekî gelekî mezin bû ku Kurd mesela wek cumhuriyetek hebin û ev bi 11 meh holê biçe. Belê. Baş e Sînem Xan mîvanekî me yî din heye li vê derê. Bira ji te re jî wekî mufaceeyeke bê. Peywendiya Mîr Celadet Bedirxan bi malbata Şehîn Begê re dema ku nû derbasî Sûrî Rojavayê Kurdistanê bû, niha mîvanê me ji malbata Şehîn Begê parêzer En Ferhad Enwer Şehîn e. Kurê Enwer e. A tu wî tu nas dikî, bîranînên te pê re hene. Tu hinekî ji min re peywendiyê te bi wê malbatê re ji ber ku yekem car Mîr cem wan re derbas bû, hat wan pêşwazî lê kir. Çi serzanî Mîr Celadet çi dibû? Peywendiyê me gelek xurt bûn. Yanî mesela Îsmet, Enwer, Xalid ew ew hemî Şamê bûn. Yanî hevalê birayê min bûn, hevalê min jî bûn. Yanî yanî Îsmet tebî ji me meztir bû. Bes Enwer û Xalid û Cemşîd û ez yanî em em wek xwe û bira bûn. Yanî jiyana me pêk ve bû. Tiştekî xweş bû yanî ez tê bîra min gelek car cemet nivîstin. Yanî xaseten Xalid yanî Xalid gelek nêzîkê me bû Xwedê efî kit yanî pêwendiya me gel mala Şahîn Beg gelek pêwendiyek xurt bû pêwendiyek yanî çi bêjime te pêwendiyek welatparêziye. Erê. Yanî tiştekî Mîr Celadet Bedirxan çi digot li ser wana, tiştên ku jê re kirin, karê ku bi hev re dikirin, tiştek balê te de heye ku behsa wan çawa dikir? Xwedê gelek ez nikarim bêjim lê ez zanim wextê dihatim mala me çawa pêşwazî li wan dikir û pev re dirûniştin û suhbeta dikirin û dikenîn û filan yanî Û em jî ez û Cemşîd wextê digotin hirçobek hat. Yanî ev tiştekî bo me kî ye hirço? Mustafa Beg yanî Mustafa Beg her jê re digotin hirço. Nuha neviyê wî jî navê. Tê balê te te dîtibûn bi xwe? Belê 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 belê. Hirçoyê din jî tê bîr nuha neviyê wî ew jî Mustafa ye ew jî dibêjinê hirço. Belê. Balê te de maye. Belê belê gelek. Baş e, Mîr Celadet Bedirxan çawa behsa wê derbasbûna xwe kir piştî ku ji Tirkî Bakurê Kurdistanê derbasî Sûrî û Rojavayê Kurdistanê bûn li wê derê hate tomarkirin. Niha mîvanê me hazir e parêzer Ferhad Şehîn lawê Enwerê Bozan Begê ku te behsa wan dikirî. Te bi xêr hatî birêz Ferhad Şehîn, diyar e peywendî qut bû wê girêdin hevkarê min em ê wê dengkê bi te re niha. Behsa wê yekê çi dikir? Ji bo çi li ser Kobanê hate tomarkirin? Gundê Miktelê em bêjin li wir li Kobanê dibêjin kutukî nifûsê. Yanî regezname cinsî xwe di wir re cinsî Sûrî stand. Ew ê çawa çêbû tu çi zer zanî? Ev ez gelek baş nizanim, ez naxwazim tiştê xelet bêjim. Lê ez dizanim ku wextê derbas bû pêşwaziya wan bo wî gelek giring bû û hêdî hêdî bo wî nasname çêkirin ku ew hatiye dinyayê li Mektelê. Yanî ev e cem min e nuha min wekû dibêjin defter li aîleyê Sûrî nivîsandiye 1893 Mektele. Ew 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 Stenbolê hatiye dinyayê. Erê. Belê. Di wê dîrokê te got te zanî niha parêzer Ferhad Enwer Şehîn ji Riha ew jî mîvanê me ye. Dembaş birêz Ferhad Enwer Şehîn. Sînem Xan mîvana me ye te guhdarî dike niha. Me ser dîroka Mîr Celadet Bedirxan û derbasbûna wî di Kobanî re ku yekem car em bêjin destpêkê derbasî Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bû, di Kobanî re derbas bûbû. Tu çi li ser zanî li ser wê dîrokê? Sînem Xan jî te guhdarî dike, kerem ke. Silav û rêz ji te re û Sînem Xan. Goreyî melûmatê min. Ew wê çaxê yanî berî 1927 bi diqa ez nikanim tarîx derxim çima 1927an ew tesîsa Koybûna Xoybûn wê çaxê rehmetî Celadet Beq bû serokê komîta navendî bûra nufûsê wan Ser mektelê rehmetî parêzar Celadet Beg û parêzar Kemîran Beg û Sureyya ser mektelê xanê 64an dûra neqle guhartin nufûsê wan 1933 çûne Şamê Heyil Ekrad. Û bi diqa tarîx 23 mehê sisiyan 1933. Erê. Baş e kek Ferhad, Mîr Celadet Bedirxan û malbatên wan malbatên Bedirxaniyan qel li Kobanê ji rûniştin, li wir man lê bes tenê diçûn û dihatin wekî seredan. Na, hinekan diçûn dihatin, dûra wexta li Şamê bûn rûniştine. Kalkê min rehmetî û apê min Hirço rehmetî wate bûne endamê perlemanê Sûrî, fetrakê li wir li Şam rûniştin, fe pir çûnê û hatin mabênê wan hebû heta wate Mîr Kemîran Bedirxan wate derket Libnan cewaz sefer kalkê min rehmetî Bozan Beg jê re derxist, çû Lubnanê û Lubnanê çû Parîsê, çû çêkir wê çaxê Navenda Çandê Kurdî li Parîsê, dûra teslîma birêz Kak Kendal. Baş e kek Ferhad, kalkê te û bavê Sînemxanê gelekî dost û suhbet hebûn. Min got niha Sînemxan te guhdarî dike. Niha peywendiyê we û Sînemxanê çawa ne? Hûn li hev dipirsin, diçin tên? Wella ez sirf ez pir teqsîrê min kêmayî ji min de hê. Bes ez soz didime Sînemxan ez ê werime Başûr înşallah werime ez werime qehwa kêfa xwe ziyaret bikim. Û odrekê ez tê bîrê min xwişka xwe Roşan xanom rehmetî hema ez şeş salî 1970 hate Heleb, wê çaxê cem me malê me, malê bavê min û wê çaxê bû muhimmek hat, xas deste dotmamê min Roşanê Hirçoyê Şahîn Bekê ji Doktor Qadir Pûlat xelkê Elîgor eşîrê Dinan. Erê. Baş e, Sînem Xan çi dibêjî? Dengî te we diçe hev bi hev re deng kin. Dengê wî ya rastî Gelek tişt, gelek tişt li dilê min ebêdî kirin, bêjin vekirin. Yanî mixabinî, mixabinî nuha bêjin mala Şahîn Beg nemayne li Kobanî, nemayne li welatê xwe. Mesela dotmalma te ye Dilber ne û Hirçoyê biçûk ne? Ne? E, yanî ew jî derketîne. Keça Keça Bozan Beg, Leyla Xanim ew li vir e. Ew jî ew jî derketiye ji welatê xwe, ew û kiçê xwe û kurê xwe li vir in. Yanî weko tu dibînî em hemî em hemî ez hejê nakim bêjim lê em hemî bûne penaber. Yanî em penaberî penaberiya me dest pê kir ji 1800 a û her êk bûye çûye erdekê yê yê çûye Misrê yê çûye Sûriyeyê yê çûye Libnanê min mirov hene nuha li Qazaxistanê mesela li Tirkiye min mirov heye bes hemî navê wan hati guhartin êdî ne Bedirxane dibêjine wan Çinar. Yanî lazim e, lazim e em guhê xwe bidine dîroka xwe, em bo welatê xwe kar bikin ji hemî dilê xwe, ne ku bêjin ê yella ew çûn em ê nuha em mezin bûne halê me nemaye. Em çend mezin bibin dîsa me hal heye ku em tiştekî bo welatê xwe, bo mirovê xwe bikin. Baş. Bavê. Kek Ferhat Şehîn Enwer bû. Belê. Hevalê te bû. Belê belê. Tu çi tey bîra te jê Wala ser kesayetiya wî? Gelek xweş bû. Enwer û Xalid û Cemşîd û ez yanî ez ez kiça bi tinê li navbêna wan de wek wek efrîtek ez dihatim û çûm. Bes bes min hukm li wan dikir. Na na holê bikin û holê nekin yanî tiştên holê û em pev re dileyîstin. Gelek gelek xweş bû mesela kart em dileyîstin wextê yadê dihat me diveşart ku çawa em rûniştîne kart dileyîstin mesela. Belê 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 ê yan tiştên holê gelek gelek xweş bû rehmetî Îsmet dihat cem me bes Îsmet ji me meztir bû nizanim heger tu dizanî hingê Îsmet hejkî dikir. Tu dizanî? Kek Ferhat tu dizanî dibêje Îsmet ji kê hez dikir? Sifteh dizgirtê xwe giyan hez dikin malbatê Berdêxan Tîşkî û dûra ew dizgirtê xwe keça Qedrî Cemîl Paşa. Ne keça ne keça Qedrî ye na. Navê wê çi bû? Navê xwe Esmahan. Esmahan ji kî da Esmahan? Xeyriye navê wê Xeyriye bû. Xeyriye, Xeyriye, Xeyriye. Xeyriye, belê. Ê bes. Û ew wê çaxê wefat kir, genc wefat kir. Belê, belê. Û Îsmet gela qehirî çend sal ma heta jin anî. Ha ha. Belê. Ew keça kê bû? Keça Ekrem Beg Cemîl Paşa. Ha ha. Belê, Şamê, Şamê, belê, belê, belê. Ha. Kek Ferhad Şehîn ew li cem we jî navdar e bi çîrokê hezkirinê eşq û evînê? Ha? Ew ya li cem nav xelkê we de jî yanî naskirî ye, tê bihîstin? Belê, belê. Erê, erê. Û hemî alem dizanin. Ha, wala min nizanbû ev yekem car e Na, na, hemî xelk dizanîn. Çima ew gelek sipehî bû û Îsmet jî wisa rêk û pêk û hiqûq û filan tiştên holê yanî gelek tiştek berketî bû. Belê. Baş e, em dixwazin ji Ferhad bipirsin. Kek Ferhad, wê demê dema Mîr Celadet Bedirxan diçû Kobanê dihat û cem malbatê we, te dît Sînem Xan hevala bavê te ye, sohbet dikirine û dema zarok bûne bi hev re dilîstine, peywendî xurt bê, niha jî peywendî we tune ye. Li ser wê qonaxê dema ku Mîr Celadet Bedirxan diçû Kobanê dihat û Osman Sebrî jî li Kobanî bû. Çawa wî û Osman Sebrî hev nas kirin li Kobanê, rola Şehîn, malbatê Şehîn Begê tê de çi bû, Bozan Beg, Hirço Beg, Wan çi rol di navbera wan de lîst, çawa bi hev hatin naskirindin? Belê. Rehmetî Osman Sebrî 1928 Erê. hate Kobanî. Erê. Wê çaxê koma Xoybûn çêbû Erê. û ew rehmetî dem bû, bû endamê komîta Xoybûn. Erê. Wê çaxê eleqa çêbû mabênê aîlê Bedirxaniyan û malê me, malbatê malê Şehîn Begê û dest pê kir xebat û karê xwe. Erê. Li we derê hev nas kirin. Osman Sebrî û Mîr Celadet Bedirxan li Kobanê hev nas kirin. Erê. Ha ha. Piştî wê gor zaniyariyên li cem te, gor ti zanî Mîr Celadet Bedirxan heta kengî peywendiyê xwe li gel we berdewam bû? Heya heya wefatê wî 1951. Erê. Û Bozan Beg û Hirço Beg ew jî ji aliyê xwe ve yanî berdewam bûn bi Osman Sebrî re. Mîr diçû cem wan dihat. Wan çi kar kir di wê qonaxê de? Wê çaxê ew bi komîta Xoybûn. Erê. Baş e. Gelekî spas parêzer. Bes ev negire deqeyek ez ê tiştek bêjim. Tiştekî xweş e. Mistefa Beg gel Ekrem Beg Cemîl Paşa çûbûn Stenbûlê. Eh sekinîn dixwazin solê xwe paqij kin. Ê tu dizanî Stenbûlê ev ê sol paqij dikin hemî kurd in. Fe ek gote yê dî yê biçûk her du zarok. Gotê fetkireyê te çend lingê wî biçûk e, eve yê min hirç e. Ê rehmetî Hirço got wî eve navê min dizane. Te guhdarî kir kek Ferhad? Sînem Xan çi dibêje? Erê erê. Erê. Em gelekî spasiya te dikin, hêvî dikim hûn dan û standinê xwe berdewam bikin. Înşallah, înşallah. Ez ê silava Leyla Xan bikim, baş e? Gelek memnûn, spasiya te dikim Sînem Xan û ez soz te dim înşallah Hilalê heyvekê heyvê tê ez e werme başûr û ez werme malê te. Heger tu nehatî ez ê ceza ji te bistînim baş e? Erê hekî heqê tê. Tamam. Ez wî em werin. Tamam tamam xêr bên xêr bên. Gelekî spas parêzer Ferhad Enwer Şehîn ku tu ji reha mîvanê me bûyî. Sînem Xan em berdewam bin. Piştî wefata Mîr Celadet Bedirxan, pêvajoya jiyana te, peywendiyê Kurdan bi te re, heta jî roja îro jî pir kîl li pê we digeriya. Malbata we te dît berav bû li seranserî dinyayê cihê xwe liviyan. Kurdan kî pir te dipirsê, kî pir guhdanê didin vê dîroka we, vê malbatê wê ku ji ber prensîpên û guhdana xwe û girêdana xwe bi netewa xwe de ev temenkirinekî ku ji erdê xwe belav bûn dinyayê. Ya rastî ew ji hemiya bêtir rehmetî diya min bû. Yanî diya min weko dibêjin şêr şêr e, çi jin e çi mêr e. Ew ew êdî guhê xwe da me. Wextê bavê min emrê Xwedê kir, emrê min 13 sal bû, Cemşîd 11 sal bû. Yanî em biçûk bûn, dibistanê bûn, lazim ba em xwendina xwe temam bikin. Gelek astengê aborî çêdibûn. Mesela bo ez li dibistana rahîbata yê Frensî bûm, fe lazim e her sal nizam çend pere bidin. Fe bavê min rehmetî Hec Mehfî re dikir. Fe em wextê zivistan dihat me dît mehfîrek yan du mehfîr kêm e. Yanî diya min firotiye heta ku heqê dibistana me bide. Çima jê re gotin? Gotin êdî wan derêxe ji evan dibistana wan deyne dibistana hikûmî. Me ji wan re got na çê nabe bo psîkolojiyê wan tiştekî xirab e. Paşê bi wasta mamê min Kamran û Rojê Lêsko ez çêbûma wek çi dibêjinê yanî hikûmeta Frensî heta min temam kir hikûmeta Frensî pere dida. Yanî Jiyan bê bav nexweş e û bilxisûs wextê mirina wî holê çêdibe. Ew çima çû hêcanê pembû biçînin? Çima? Çima astengê aborî hebûn. Yanî ev e tiştê ku bo wan texsîs kiribûn di gotinê bedel emlak. Bedel emlakê wan yê li li Cizîra Botan yanî têra du roj nedikir. Ve gel Hisên Beg Ibiş çûn ku pembû biçînin li Hêcanê û mixabinî ew Sekinî bû ser bîrê û bîr ket û emrê Xwedê kir. Ew roja tê bîra te ew ya? Belê tê bîra min wextê telefon hat. Telefon ji kur da? Belê telefon hat. Erê. Min bersîv da, got em diya xwe bide min, nizam kî bû. Erê. Ê fe got ne ya dê tiştek holê heye, ya dê çû nexweşxana Frensî li Şamê. Şamê. Wextê gehişt emrê Xwedê kiribû. Rehma Xwedê lê be. Min got tişta pirsî Mîr Celadet Bedirxan li gorî ku Sînem Xan dibêje ji ber nîrên aborî yên teng û dijwar pembo diçand. Yanî di dîrokê Kurdan de gelek tiştê mezin kirin Mîr Celadet Bedirxan. Rewşê xwe yê aborî jî wisa bû. Wê demê yanî Kurd ne wek hêz bûn, tune bûn peywxwendiyê xwe bi aliyên Kurdistanê yên din re Kesî alîkariya wî bikira, tiştekî wiha tune bû. Ê bes ew hecê nedikir yanî dixwest ew kar bike, kar bike û şûl bike yanî mixabinî bes negehişt armanca xwe. Ev e yanî tiştekî mixabinî, mixabinî zû çû me têr wî nedît yanî. Hûn ji Kurdan razî ne Sînem Xanê tiştê bavê te kirî malbatê we kirî ne min got temenekî giran jî dan û ser vê xetê neteweyî kar dikirin. Hûn niha wisa wekî milet hûn razî ne ji miletê Kurd? Tebî em razî ne. Tiştê ji hemiya em ez razî me ku ez niha li Hewlêrê zimanê xwe diaxivim. Ne mecbûr im tirkî û erebî û farisî baxivim. Ez ala xwe ya rengîn dibînim, ala xweybûn dibînim, serê min bilind dibe. Ev e tiştekî gelek giring e bo me. Em holê mezin bûne yanî ez karim ji te re bêjim me yek hebû Ehmedê Fermanê Kîkî hefteyê du sê car re dihat mala me çîrok ji me re digot ku em zimanê xwe bizanin. Mesela hebû nebû belê ji Xwedê mestir nebû nizam şenga min penga min çîrok ji me re digot. Paşê şi'rê Cegerxwîn mesela. Nehê, hilkişî me, çûme jorê her du rex min. Ê dê here Cegerxwîn em dixwazin bileyzin, na were şi'rê Cegerxwîn bixwîne. Yanî em holê mezin bûne, yanî bi evêdiya xwe bi ku em kurd in û her kurd in. Yanî ev e tiştekî gelekî giring e. Erê. Pirsa min a dawî ez te pirs nakim emrî te çend e, me li hev kirê berê em pirs nakin vê. Ê pirs bipirse. Ê din li vê derê li Kurdistanê kî pir te dipirse, kî pir xizmetê te dike, alîkariyê te dike, yanî girîngiyê û nirxê we û guhdanê kî pir dide? Ya rastî yanî ez ê bêjim ez li sala 2006 kongreyek hebû. Ez û rehmetî Selah em hatin. Bi rêz kak Nêçîrvan. Ya rastî pêşwaziya min kir tiştekî tu dê bêjî xwehavî metavî ya mezin wisa. Paşê got çê nabe hûn li Bexda bimînin. Hûn ki derî dixwazin Hewlêr, Silêmanî an Dihok. Me got Hewlêr. Û em hatin Hewlêrê û li Hewlêrê kirêya xanî ewan dida û bo min meaşekî jî texsîs kirîne. Belê yanî ez gelek spasiya wan dikim bo ew yanî bo ew dilê wan yanî ser me ye ku ev e ev e yê ku maye. Û alê di jî Mam Celal jî texsîr nedikir gel me. Ew jî tiştekî din e yanî. Wek ku tu dizanî Mam Celal wextê li Şamê bû ew herdem li mala me bû. Belê, belê. Fe ew jî texsîr nedikir. Mesela seyareyek bo min virê kir. Belê, meaşek bo min çêkir ewî jî. Bes mixabinî Gora min wextê. Celadet Bedirxan li Şamê li goristana Şêx Xalid e li Rukneddîn. Belê, ne Ji ne ne bêje aliyê Rukneddîn, bêje Taxa Kurdan. Taxa Kurdan. E. Erê, li wê derê wisa navdar e. Ji aliyê Mam Celal Rehmetî ve û Kemal Borqayî ve hatiye nûjenkirina. Û Hemîd Hecî Derwêş. Û Belê, Mamoste belê. Hemîd Hecî Derwêş ve hatiye. Te got hatine te vê derê di rê. Birêz Nîçirvan Barzanî re ku çend roje din dibe Serokê Herêma Kurdistanê. Wellahî ji ji nû ve ez ez dibêjim serbilind in ku Kak Nêçîrvan bibe Serokê Herêm Belê. û înşallah em rojên xweştir bibînin. Ev e ez gehiştime vî emrî wek ku te got tu nabêjî min emrê te çend e. Tamam belê maşallah e. Fe her em serbilind in ku em li welatê xwe ne, em bêjin em kurd in. Lê mixabinî tiştê ji me kêm e ku nasname me bibe kurdî. Ne erebî û tirkî û farisî bêjin nasname me kurdî ye. Gelekî spas Sînem Bedirxan, tu bi xêr hatî Sînem Xan, keça Mîr Celadet Bedirxan te teberka Mîr Celadet Bedirxan û Rewşen Bedirxan. Û Rewşen keça Rewşen Bedirxan ew ê jî rewşenbîr bû ew jî xwedan dîrok bû lê hîro mijara me me xwest bîtir li ser Mîr Celadatr be ku te rê bidî em ê careke tewînin taybet bo Rewşen Xan Bedirxan jî rehmetî gelek spas te mîvanê me bû. Gelek spas, gelek spas.